Ser PYD wene kesê me zor mihawle kirin. Sê cara lêre konferans hatine girêdan. Cenabê Serok Barzanî bi xwe îşraf se kiribû em dê xîlafatê di beyna Kurda û Kurda li Rojavayê Kurdistanê nemînin. Serê berayê têgihiştineka baş hebî. Bes piştî hingî mixabinî ve bes PYD Dixûlê da paş, yanî ne hatine pêş bo cêbecêkirinê û gazindeş dikirin, digot ku telîmat cekê dî bo me tên, we nakin em vat vê îtîfaqê cêbecê bikin. Nûkeş em ê dige wê hindê de eger Kurdê Rojavayê Kurdistanê bigene êk, dahatê wan, musteqbelê wan gelek dê rûntir bît. Çunkî Me tecrubeka zora tala hey li cêdiyê Kurdistanê lêre li başûrê Kurdistanê me tecrubeka tala hey wextê ku em lêk cuda bîn me zerereka zora kirê. Wextê em pêk ve bîn destkeftê zorê mezin me yê destê nayê. Nûke şemê digehendê de em amade şîn her gava PYD û ENKS bi xwe amade bin harûkariya yê ku du bikin digê yê ku du baxivin her tesîl û harûkariyeka lazim bîtin em bo bikin em amadeyî ne bo bikin. Kongira Neteweyî li ser esasê hindek prensîpa dê kirinê ku me xwe re bawerî pê hebîtin û ya dî cîhanê ji me qebûl ket. Yanî eger hedef ew e ku hindê em mafê miletê Kurd li heme cihê ku Kurd tê de dijîn berev pêş beyîn lazim e xisûsiyetê ew welatê ku ev xelkê tê de dijîn bêne li ber çav girtin. Em pê çênabîn tiştekî ferz bikin ku an berê mezin Nîşanê lênedanê bît. Însan divê atifî nebît, yê waqiî bît. Em ê digehin dê de hiqûqê miletê Kurd li her parçeke bi li her cihekê bin bêne desteberkirin bes em bi wa têlî neve. Lazim e ew pê çê bin bi rêkêt siyasî, bi rêkêt aştiyane wan meşakilêt ku heyê dige ew hikûmetê tê de jîn, ew dewletê tê de jîn bi xwe çareser bikin. Eger evê pêdivî bi hindê bîtin harokariyeka Fikrî beyna ehzabê di kurdî de hebîtin em amadeyî ne min gavê piştîvaniya wê bîn. Berê nûkeş mihawile hate kirinê kongre bête kirinê bes dîsan xwe ferz kirin û xwe sepandina hindek lihane rêgir bî li wê hindê ev kongre ser bikevî.